Ankara cür bücür festivalın peşvazı dike. Dvan rojan da jî çalakiye ki taybet. Düyemin festivala filman ya diyarin zaroka ya navnetevi. Ankara pergin dike. Dve festivale de her tiş de deste zarokan da bu. Zarokan peşvaziya meyvan ankır. Vekirna festivali breva birin u heri gring jî bi müzik u anonsi xwe hemû temaşevan efsun kirin. Berpirsu koordinatörü ve festivali şenem Aktolga dibêje berî her tiştî zarok din. Li ber vî jî festivala zarokan bi filman zarokan bextewar dike. Ez damezrîner û hem jî rêvebera vê festîvalê me. Navê min Şebnem Aktolga ye. Derdê vê festîvalê ew e ku xwe bigihîne hemû zarokên dinyayê. Îsal duwemîn sala festîvalê ye û hemû çalakiyên me jî belaş in. Sê siyansa da fîlm heye. Dîsa dehî zêdetir kargeh, gutûbêj û panelê me heye. Ez bangî hemû zarokan dikim, bila werin bejdarî vê festîvalê bin. Zarok wek keskesora vê festîvalê derdikevin pêş. Dema ku hestê xwe jî diyar dikin, coş û xiroş diruye wan da derike. Adım Zeynep Çal. Navê min Zeynep Çal e, hestê min hinek tevlî hebûn û bi rastî kelecanek li ser min hebû. Ez gelek ketim nav heyecanê, lê gava me dest bi xwe peşandanê kir hemû heyecana min jî çû. Ez hêvî darim ku cardin ev festîvala çê bibe. Divê festîvalê de gava zarok bibin, malbata zarokan jî divê bibin. Stranbêj Ercan Bingöl jî li gel mindalê xwe divê festîvalê de bû. Ez Ercan Bingöl, bluza bi kurdî lê didim û icra didim û distrêm. Îro li Enqerê festîvalekî fîlma heye. Min got ez jî zarokê xwe birim vê festîvalê û bidim nasînê. Çalakiyên wiha pir me dilşa dike bi rastî bi çi zimanê be jî. Ev festîvalekî zaroka ye û navnetewiyê jî. Loma min zarokê xwe anî vê festîvalê. Ciye ku zarok û fîlmên zarokan mêvandar kir jî taybetiyeka xwe heye. Sahna Yılmaz Güney. Yılmaz Güney bi navê xwe bêjî ev roj xizmeta zarokan kir. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enkare.